Çevanên Kurdistan TV bi çendîn babet û raportên nû xelekeke dî ji programê Sema dê pêşkêşî hewayê hêja keyn, hêvîdarîn burgên vî programî bibine cihê dilxweşiya we. Belê bînerê têja çîroka Sîmonê ew kiça êziya li komelgeha Şêxka kova çendîn roja bûya cihê behs û vekolîna çendîn rojname û kanalên televîzyonî. Ez gel me dabin ku em niha biçine di mala Sîmonê de û û rastiya evê çîrokê bizanin. Xwedê ev çîrok kicem piçûk bû emrê 11 sal û pênc heyvin. Û ev hat hate çêkirin ev tiştên pê Husên got kurekî hosa we birî û televîzyona bila derkeftin axivnê keçikê gotîn tişte nîne. Keça min emrê 11 sal û pênc heyve jihdey hav 2001 ye. Yani ev tiştê keçikê gotîn ev e'lama wan bi xwe çêkirî keçik tê gihandî keçik piçîka yani zext wê lê kirî. Keçik wat li pêwan da çi bêjinê dê ew keçik ho bêje. Ev tişta ez babê me ev tişte nîne. Ew em ça dikarin duristiya emrê wê bizanin ku tu wê tu wê dîdarê de cêbxwe jî bi rastî digot belkî jiyê min pitir e. Û ew raporte jî wisa diyar bû ku tiştek hebûye ji aliyê civakî ve ku ew keç bi xurtî hat ba danşûn bo Bo kurekî komelgeha me hatê ev ev çîrok çend rast e? Na bira ev tişte nîne ez babê me yanî emrê 11 sal yanî heke xwe yekî hatbayê şik yanî rêya wê miletê wê gundiyê min pismanê min hatbayê yanî guna ew keçe bide dane çû emrê 11 sal e ev tişte çênebûye bes eva wan zext walê kirî ho bêje yanî keça min keça te êk bête emrê 11 sal ne dane çûye. Nik Rebbil Alemîn guneh. Ev tişte nîne. Sava çendê bû tu dikarî behsê Heta sava sê wa çûyî. Sava sê bi dayî wa çûyî. Wa gotiya wana heta sava pêncê wa çûyî. Ne boriyo min ê teyne venê min ay beyan wîlada wê min ay hewiyayê min hay min ay suret qeyda wê min nüfusê wê tîne roja min dexil kir nüfusê min keça xwe bi xwe dexil kirî min ne dexil kiriye bo yekî yekî dexil kiriye û navê derewê biket. Ev nüfuseke û hikûmeteke û nüfusa me alxuşa û eva suret qeydayê wê beyan wîlada wê û eva hewiya wê û mewalêta wê hejdey hav 2001 qerar ket bi te 11 sal û pênc heyv. Bes ew keçike wadla pêwan da zext wê sera çi bêşnê dê bêşnê wisa. Ez şikayetê li wî dikem ê ev ev îlama me vekirî û gotiye keçikê vî tiştî bêje bi derew. Rast e keçikan piçûk e çî bêjnê dê bêştî bila. Çî bêjnê dê te ser televîzyonê. Yani sibê sibê bêjnê ne şert e tiştekî dî xirabtir ji vê axivînê bike. Bes ev tişte çê nabe. Tişte qanûnek wayî qanûn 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 jê bawer bike. Qanûn jê bigirin. Yani ev wereqê min înayn çon ji nüfusa înayn û ji hikûmeta înayn ev hemû dizanin. Yani min wê tayîn ev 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 tiştna yani şade şadeyê dikin ev axivina wê derewa. Xal ji aliyê qanûnî ve heta vê gavkê te çi kiriya? Xwedê bira mam çi kiriye? Min şikayeta xwe kirî li merkeza şirta û qadî û tilkêfê û ji tilkêfê min zivirîne şêxan û me dawa xwe secil kirî û her mirovekî Êzdî bitî misilman bi vê şolê ve rabit ez sopasiya wî dikem û ez gelek jê memnûn im û min divêt yanî zûtirîn wext kîja min bi zivirit me eleqe tişt çû diyaneta nîne em birayê têkîn Êzdî misilman em birayê têkîn bes min divêt zûtirîn wext keça min bi zivirit xwişk û birayekê tu yê mirteh bên ez mirteh bêm ez biqarim çime nav du ciwamêra serê xwe rakem kurê min sefeyek dûne medresê. Sibê wê bikene şerê nebêjnê dûyî bû xwişka te çûyî ho kirî. Yanî min divêt bi zivir teve û em her birayetê yekîn û her êkî vê şolê ve rabit ez sobasiya wî dikim. Çî kesekê? Xal hindek rojnamevan û ev nivîskarê me ku niha li ser vê çîrokê dinivîsin. Tu wê baweriyê de ne ku piştî bi zivir jî renga civakê ziyan rê neditin ku ku careke bi zivir. Tu evê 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 axivnê çawa bersiv didey? Tu ber tu berhevî ku carek din kîja te bi zivir tu bikevte nav xwişk û birayê xwe de û û bi sax bitin çû tişt lê netekirin. Ez tehedê dem ez babê me ez tehedê dem bêt kişa min zivir tu bête nav xwişk û birayê ke toyet kiçkok û rûnit û bixwit û û ez tehedê dem çî derewan bivêt. Kes nebêjte vê keçikê dûm wê nav çavê te. Ez ez kem zivirit xwişk û birayê tu ji bîr bikin. Ne xwişk û birayê dibêjin kak û kanê xwişka me. Boçî ne ziviriye. Wekî noyê bikevte destê êkî de û biqarta mirovî zextî mirovî biket. Çi bêje dê dê ew bêjit keçik dê bêjit. Yani ez bêjime te eva eva derew wa negotiye keçikê we bêje. Yani keçik wa di lapê wan de ye. Çi pêşnê dewe bêştê. Ma ka keça min zanî ba Musulmanetî çi wêzgetî çi baweriya te ji Xwedê bête û neçû. Keça min piç ya bi lej bû. Bes aqilê wê piçûka bû. Aqilê wê piçûka bû. Malê de aqilê yani min xwe dît bi asadba min şkolanê min dît bi el dev seyarê sekinî el dev xwedanê tamata çêdibim min çû şik jê nebiribane bêşimê keçê heve malê. Bes eke keça min emrê 18 sal ba û 20 sal ba û ê kadbayê min nedabayê hingî dê min şik keça xwe biribane. Yani tu baweriya te ji Xwedê bêt heta ayro roj û li zemanê te tewir bûyî. Heta ayro roj vê telefonê bitin mala min danîne. Ne kija min û ne kurê min û ne eyala min di vê danîne. Yani ez çima ji derveyî gundî ez şol dikem, ez telefona mala babê xwe dikem, ew telefonê dibine nav piçikê min ez gel taxivim. Yani yekê dibêj tu rêka telefona şik, bitir vê telefonê min î. Dixwazim her mirovekî min got ez dê dubare kem, her mirovekî pê ve rabit, ez dibêjim zûtirîn wext ev keçika bi zivrit da em ji bîr dikeyn. Barka keça min eke emrê wê 18 û 20 sal ba û çûye ser vê rêkê, baweriya te ji Xwedê bêt ez dawê teleb nakim û nabêjime ciwamêrekî jî. Ew mirova deyk û bavê xwe nevêt û xwişk û birayekê xwe nevêt û dînê xwe nevêt pîrozî bit bi wan. Dîdna min yanî Kurdistan hemû eciz e bo vê keçikê. Emreyê piçûk e yanî ne bes her miletê me êzdî ez dibêjim her her misilmanekî bit yanî Kurdistan hemû ya eciz e bo bo vî tiştî. Xwedê ve xwişk û birayê tu li def min rûniştîne yanî ew xwişk û birayê wê hez dikin xwişka em zivir te malê û li gel wan û wekî berê bidin û bistînin û sohbetê bikin û bixwin û vexwin û û xwişka em zivir dibe. Dam û dezgehên mîrî û hizbî li deverê di wê bawirê de ne ku dê yasa serwer bit û karên wisa nabine egerê têkdana pêkvejiyana birayane pêkhatên Kurdistanê bi giştî û yên deverê bi taybetî. Helwîstê me heqet em pê dinerehetîn wekî leq. Em pê dinerehetîn çimku menteqa me cenabê hewa dizanîtin pêkve jiyan gelekî xurt e li wêrê. Bi sada sala ev xelket gelek da. Hemî bîreweriyê êk û dû yê di nav da. Xweşî û nexweşiyê êk û dû beşdariyê tê de dikin. Ne êzdî bi tenê jî pê nerehet in. Ez ê tu wê bawerê de xelkê menteqê hemî yanî heta bisilman jî id nerehet in birina evê kiçikê bo hindê çunku emrê wê gelek ya biçîk e. Ji ber hindê mihewlatê di me berdewam in û em piştevaniya cihetê yasayî dikeyn û şikiyat hatiye kirin, dawa hatiye kirin, resmî hatiye kirin bo hindê ku mihewle bihête kirin ev kêşe bi rêka qanûnê bihête çareserkirin. Nahiya qanûnî ve ev keçe emrê wê malê 2001 bi tesewir yan 2002 emrê wê 12 sal e. Nahiya yasayî ve ev bite revandin و ew kesê ev kiryare kirî berpirs e beramber yasayê و heker bi xutwekê raw bit ku market jî ev e nahiya qanûnî jî markirina wê jî neya şer'î ye û neya dirist e ji ber ku 15 sal temam nekiriye û heker 15 sal jî temam kiribit vê bi rexbeta welî emrê wê bit و taban ev kiryarê hemî nehatiye kirin ew kesê mara bana mara birîna wa jî radibit taban ew nahiya yasayê ve jî gunehbar e و di ête rewanekirin bo dadgehê. Ev e ev kese bi hîç şêwekê ne şêr qurtar bir yasayê ji ber ku çi gava xwe teslîm jî ke dê ête arastekirin bo dadgehê çi kevet bite cerîmet îxwa qasir ev ev kiçe durist e mumkin e gelek cara me gulê bûyî bi rexbeta xwe ya çû yan bi îrada xwe ya çûyî belê însanê qasir rexbeta wî. An îrada wî ne ya kamil e, heta însan nebite 18 sal îrada wî kamil nîne, ji ber hindê heç kiryarek derheqî bite encamdan bite tawanek و ev dîf yasayê bendê 421 muamelet gel tête kirin و cinayet e و cerîma xetfê ye çi gava hate desteserkirin icraatê qanûnî têne encamdan. Ke rêveberiya me emir qebza ewî kesî ew ê kiryare kirî we zayden ew tawan lê kirî ji ew ê hatiye revandin me yê temîm kirî ser hemî xalit me yê sinorî ser xalit ser firoka xanêt Herêma Kurdistanê de we ser hemî bingehên polîsa de taswîrêt we we zayden ya daşta girtinê ku ji layê rêzdar dadwerê fekolîna şêxan derketî we çi gava dest hêzêt me yên polîsa kirin dêne radestkirin bo Dadgeha Şêxan we îcraatê yasayê di derheqê nekirin. Ke neshetek bo min bû ew kesî ev kiryare kirî ev rû yan sibayê bi vêt xwe teslîmî qanûnê biket we pêrabûnê yasayî bêne wergirtin. Ez bînim Kurdistana me paqija, ez bînim ez hizbê me yê Elmanî, Reis Eşaîr, Camêr wê di nav Bisilmana de heyn ev vî tiştî qebûl nakin. Ev yê van tişta qebûl dikin gelek kêm in û me pê xweşe qanûnî bidin. Me pê xweşe qanûn li ser me hemû ka tebiq wek yek. Ser Êzdiya, Bisilmana, fela hemû miletê ê Kurdistanê de ev heqî bête kirin. Temaşevanên hêja niho jî em li perestgeha Laliş amade ne ji bo wênekirina çendîn dîmena ji cejna Çilê Zivistanê li gel me de bin û ev ê raporta taybet. Cejna Çilê Zivistanê yek ji cejnên Êzdiya ye. Kurê û resmên wê li perstgeha pîroza Laliş têne gêran ku taybet e bi tinê bi hindek oldaran ve ku her du werzên zivistanê û havînê eb rojî dibin. Ev cejne her sal dikeve nozdeh Kanûna Duê bi hejmara rojhelatî û çendîn rêwresmên olî wek qentere û sama têne kêşan di vê cejnê de. Îro ka em îda çile ya, îro roja hêvara duyê ya, em çile girtêne hêra. Çil rojî bi rojî dibên. Ew were li pêşî mamê miletî dibêjinê pêşî mam Faroq ew li Başîkê ya. Pêşî mamê min ew şikê ew ê li tenişta min ew şikê li Ne'mana wê li Êsya. Ez bavê şêx im. Eşkwêl Şêxa Elmîl Êsim nême. Çile girê dî bavê gavan wê li babîrê ye. Ew gavanê milet ye ew çilê digirêtin. Her du koçekêt me koçek Xidir bû ew emrê Xwedê kir û koçek Nûn li Başîkê û yekê li Bazanê. Ew şik çile digirtin ew şikem ne çile girin. Û em daxwaz dikeyn Rebbil Alemîn xêrekê bide tevî erdê Xwedê û silavê me û îda miletî hemû hane îdana me em jî îda miletî hemû hat dubare pîrozî dikeyn. Çile zivistanê jî tê sebeqa qewlê kir bêj got em du mehîn pa çar me kirî xelat got sermet kevin çile û erbînat. Li kanûnê kanûn her du kanûnê zivistanê kanûn.